لەگۆل بریارێکی دەستەیە باڵە فڕڤانە عێراقی گەشتên ئەسمانی لە فرنگێن هەولێری و سلێمانیا تا ڕاگرتن. سەدەمێ ڕاگرتنا گەشتên ئەسمانی ژی بەدگەرە بۆ ئەگەرێ ئاراستەکردنا موشکên کڕاس جالی ڕۆسیەوە بۆ سەر بنگên داعش لە سووریا. لێ لە گۆر بەدیڤدەچوونێکی تایبەت یا NRT زێدە باری ڕاگرتنا گەشتên ئەسمانیên فرنگێن هەرێما کوردستانê لە هینا jî bawekî asayî balafirên hêla Asmaniya Tirkiye, Turkish Airlines û Pegasus û balafirên Real Falcon yê serbihêla Asmaniya Ordinê bi esmanê Herêma Kurdistanê ve geştan dike. Veke di vî wêneyê de dibînin lê demê demijmêr 10 xulekî ya sibê heya demijmêrê ku sî xuleke piştî nîvro 24 tişrîna duam. Çend balafirek bi awayekî asayî bi ser esmanê Herêma Kurdistanê tenanet parêzgeha Salaheddîn û Musil jî de geşkirine ku beşeke zor li jêr kontrola çekdarên Daeş de ye. Bê vî awayî sinor birîne heya ku geştine nava axa Tirkiye. Ev devere ku balafirên Tirkiye têne dîtin her ew deverene ku me tirsiya wê çend derê têkirin mûşekên Rûsya tê da derbas bibin. Bi piştgirêdan bi malpereyê Flight Radar ji bo çavdêrîkirina geştên balafiran cîhanê beşek balafiran ku hevdem de gel herişên mûşekên Rûsya bi ser asmanê Herêma Kurdistanê Musil geş kirine ev ne. Balafirekê hêla Royal Falcon bi hejmara FB A751 ku li Bexda bi asmanê Herêma Kurdistanê bo Stenbol geş kiriye. Lê piştî firokeyeke serbihêla Pegasus ya Tirkiye li Istanbul bi asmanê Herêma Kurdistanê berev Bexda geş kiriye bi hejmara PGT 807. Balafirekê hêla asmanê Tirkiye bi hejmara THY 8G li Bexda ji bo Istanbul geş kiriye. Her devî demî da balafirekê hêla asmaniya Tirkiye bi hejmara TK 302 li Istanbul berev Bexda geş kiriye. Pisyar ew çendê gelo. Dê demeke de ev balafire bi asmanê Herêma Kurdistanê de vera jêr de sala Daeş derbas dibe. Bûçe geştên asmaniyên van balafiran hatine ragirtin. Peşeke çavderan dêbariyê de neragirtina geştên firingên Herêma Kurdistanê di nihada armanceke siyasî li pişt e. Bi taybet di nihada ku Bexda gotûbêja bû cetêkirin û hîna jî şandê hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Bexda nekiriye bi gotûbêjan di gelaliyên Iraqî. Peşekirina çavderan dêbariyê de neragirtina geştên asmaniyên Herêma Kurdistanê armancên siyasî li pişt nîne belkû bû parastina giyanê geşkeran e. Ev balafirên ku bi asmanê Herêma Kurdistanê ve geş dikin li bilindayiya nêzîkî 35,000 pê yên asmanê Herêma Kurdistanê Iraqê birîne û berev Tirkiye geş kirine bi berûva jî ve. Bi piştgirêdanê bi herişên destpêka tişrîna yekêm ya derbasbûyî mûşekên Rûsya li bilindayiya nêzîkî 105 pêyan asmanê Herêma Kurdistanê birîne bingên Daeş li Sûriya bi armanc girtine. Li ber wê yekê di demê danîştina balafirên geşkerî li asmanê Herêma Kurdistanê eger hêvê çendê heye jiyana geşkeran bi sedemê mûşekan bikeve me tirsiye.